Doh roja Şemiyê 25 Eylûna 2021 li Şengalê bi dehan ji çekdarên PKK ji nava PKK cuda bûn û tevlî hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê bûn. Aştî Koçer berpirsê şaxê hevdehan ya Partiya Demokratî Kurdistan li Şengalê ji malperên Kurdistanî re ragihand ku 51 ji çekdarên PKK tevlî hêzên pêşmergeyan bûn. Di nav wan de fermandarek jî heye. Ji aliyê xwe ve fermandarê bi navê Şîhab Qasim Hesen da zanîn ku ew bi ser PKK'ê ve bûn lê piştî pênc mehan di nava PKK'ê de man, gihiştin wê baweriyê ku PKK xizmeta gelê Kurd û doza Kurdî nake, lewma cuda bûn û tevlî fewca yekê ya hêzên pêşmerge li Şengalê bûn. Ez wekû amirikî PKK'ê bûm, gundê Zoravez tabûr bû. Ji do de çiqik arîşinê ve min wan çêbû. Bi rastî ma ez wekû tabûr û 50 zilamî ve ma tirka tabûrê da û ma nexte jî kire tune û ma tiştê wan danê. Û her wiha sîs hatima bi her 50 şervanê xwe ve ez hatima ba hêzên me yê pêşmerge foca êk ba Mam Qewal tabi'ê fermandar Şingalin û her wiha sî amir focê foca 10 jî Adil bû. Rastî ji doh de min xwe girtina em memnûnê di wan ne jî. Ez û her 50 şervanê xwe ji doh de hatine ba wan em tevlî wan bûne. Û her wiha sî me agahdarî daya mesûlê meylaqa 17 jî Aştî Koçer jî rastî bi rêya wî wî jî telefon kir got herin wê derê heta em li we dipirsin. Em destxweşiyê di wan dikin rastî gelek karekî pîroz kirin û xwe girtin. Em memnûnê di wan e jî û rastî berî niha jî texsîr nekirin wekû ji awareyê me yê Kurdistan re van gempa heta niha jî xelkê me li wê derê mirtahê sitiriya. Ma jî vî em çin wekû birayê xwe pêşmerga milê wan em bisekinin em jî sengerekî berevaniyê ji xelkê xwe ji axa xwe bikin. Serkeftin ji wan re.